Şindex roj baş em ê dîsa çîroka Tom berdewam bikin beşê dua jî hêvîdar im hûn jê feyde bikin ji Holandî em ê wergirên Kurdî. Wat is dat daar een weg? Tom rent er naartoe. Hij kijkt naar links en rechts, maar er zijn geen auto's. Hoe laat is het? Hij weet het niet. Hij heeft geen horloge, geen telefoon. Hij moet weer lopen. Wat is dat daar? Ew çi ye li wê direhe? Een weg. Rêyek. Tom rent er naartoe. Tom dileze. Hij kijkt naar links en rechts. Li çep û rastê xwe dimeyzîne. Links çep e û rechts rast e. Hij kijkt dimeyzîne, meyze dike. Maar er is geen auto. Lê ti siyara nabîne. Hoe laat is het? Saet çiqas e? Demjimêr çiqas e? Hij weet het niet. Nizane. Hij weet het niet. Nizane. Hij heeft geen horloge. Saeta wî nîne. Saet dest de nîne. Li cem nîne. Geen telefoon û ne telefon jî heye. Hij moet weer lopen. Gerek e hê jî bimeşe. Hij moet weer lopen. Hij loopt een uur, misschien langer. Hij is moe. Hij heeft pijn. Hoe lang nog? Dan hoort hij iets, een auto. Hij draait zich om. Ziet lichten. Help. Stop. Hij loopt een uur saetekî meşiya. Misschien langer. Misschien yanî belkî. Belkî bêtir. Hij is moe. Westiyaye. Hij heeft pijn. Pijn yanî ji laşê xwe gazindê dike nexweş e. Pijn elem yanî bi erebî. Hoe lang nog? Çiqasî dî hê jî yanî wê bimeşe. Dan hoort hij iets. Êdî tiştek hesa dengek hatiye de. Hij hoort yanî tiştek gihişte guhê wî. Een auto. Dengê siyarekî giha hat. Hij draait zich om. Li xwe fitilî. Ziet lichten. Lampa dîtin. Rehnik dît yanî. Help stop bakir. Help yanî alîkariya min bike bisekine. Stop bisekine. Help alîkariya min bike yanî. Dawa alîkariyê kir, dawa rawestandina wê siyarê kir. Maar de auto stopt niet. Tom is weer alleen. Alleen op de weg. Alleen in het bos. Waar gaat hij naartoe? Hij heeft geen idee. Iemand moet hem helpen. Hij is moe. Hij is bang. Hij wil naar huis. Maar de auto stopt niet yanî lê siyara nesekinî. Tom is weer alleen. Tom dîsa ma bi tenê. Alleen op de weg tenê li ser wê rêyê. Alleen in de bos tenê nav vê daristanê, nav vê bistanê. Waar gaat hij naartoe? Wê çêkî derê. Hij heeft geen idee. Nizane. Idee fikre yanî ti fikre cemê nîn wê çêkî derê. Iemand moet hem helpen. Hinek gerek e alîkariya wî bikin. Iemand hinek moet hem helpen yanî hinek gerek alîkariya wî bikin. Hij is moe. Westiyaye. Ew westiyaye. Hij is bang. Tirsiyaye. Bang tirs e. Hij wil naar huis. Dixwaze here malê. Maar waar is zijn huis? Hij denkt heel hard na. Zijn huis ligt niet aan de, deze weg. Niet in het bos. Wohnt hij in de stad of in dorp? Hij weet het niet. Hij zoekt zijn papier. Hij heeft ze niet. Ze ligt in de Auto. Maar waar is zijn Haus? Lê mala wî li kî dirê ye? Hij denkt heel hard na. Gelekî pê fikirî. Li mala xwe ku dikeve kî dê. Zijn Haus ligt niet aan deze weg. Mala wî nakeve ser vê rêyê. Weg rê ye. Niet in het bos ne nava dara de ye. Woont hij in stad of in dorp? Woont hij in de stad? Gelo ew li bajar dimêne? Stad bajar e. Woont yanî mala wî li kî dirê ye? Li bajar e. Of in dorp? Yan dorp gund e. Of in een dorp? Yan li gundekî ye? Hij weet het niet. Nizanê. Hij zoekt zijn papieren. Li kaxitê xwe digerê. Hij heeft ze niet. Ne li nav destê wî de ne papîr e. Ne li dawê dorê wî de. Ze liggen in de Auto. Hemû papîrê wî, kaxitê wî di siyarê de ne. Ze liggen in de Auto yanî papîrê wî, kaxitê wî hemî di Auto de ne, di siyarê de ne. Daar komt weer een Auto. Help, stop, help! De auto stopt. De deur gaat open. Een vrouw kijkt naar Tom. Dag meneer, is alles oké? Nee, zegt Tom. Ik heb een ongeluk gehad. Ik weet het niet meer. Şirovekirina wê, Daar komt weer een Auto. Li wî alî siyarek hat. Help, stop, help! Arî min bike, bisekine arî min bike, de Auto stopt. De Auto stopt yanî siyare sekinî. De deur gaat open. Derê siyarê vebûn. Een vrouw kijkt naar Tom. Jinekê, vrouw jin e, een vrouw jinekê kijkt naar Tom li Tom meyze kir, kijkt meyzekirin e, naar Tom li Tom meyze kir. Dag meneer dibêjiyê de roj baş birêz zilamo seyid is alles oké? Hemû tişt baş yanî tu baş î? Nee zegt Tom. Tom gotiye na ez ne baş im. Ik heb een ongeluk gehad. Me qeza siyarê çêkir. Ik weet niet meer. Ji vê pê ve ez nizanim. Me hadis çêkiriye û tişkîlî nayê bîra min, ez nizanim. Ik heb een ongeluk gehad. Ik weet het niet meer. Die vrouw is vriendelijk. Ze praat zacht. Tom stapt in. Ze rijden naar het huis van de vrouw. Hier woon ik, zegt de vrouw, samen met Erik, mijn man. Ze stappen uit en gaan naar binnen. Die vrouw is vriendelijk. Jinik gelekî letîf bû, gelekî qenc bû. Ze praat zacht. Bi nazikbûn hêdîka axivî. Tom stapt in. Tom swar bû li siyarê ze rijden naar het huis û jinikê ew ajot ew bire mala xwe. Ze rijden naar het huis van die vrouw. Bire çûne mala jinikê. Hier woon ik, zegt die vrouw. Ez li vê dê dirûnim. Jinikê got, Samen met Erik mijn man. Ez bi hevjînê xwe re ê ku zilamê min navê wî Erik e, em li vir mala me ye. Ze stappen uit ji siyarê daketin xwar en gaan naar binnen û çûne hundir wê malê. Sie stappen out yanî ji siyarê peya bûn. Stappen peya bûne. En xan nar haus nar bînin bînin hundir we. Boytin derve ye. En xan xan çûn yanî çûn nar bînin çûne hundir wê malê de. Heft û pên fragt die Frau ye. Heft û pên fragt die Frau. Ya yûmût nar het Ziekenhaus en nar die Politie. Die Politie Tom is bang. Maar erst moet u iets eten en drinken. Ja, zegt Tom. Hij heeft honger en dorst. Het is lekker warm binnen en man Erik kijkt TV. Heft û pen yanî tu nexweşî te dernê te tê şihin elem bi ter heye die Frau fragt die Frau jinikê jê pirsiye. Ya Êrî got Tom got erê ya. You moet naar het ziekenhuis ti gereke herê xistexanê ziekenhuis xistexane you moet naar het ziekenhuis an naar die politie gereke ti herê xistexanê û herê li cem polîs şerta yanî die politie Tom is bang ez herim cem polîsa Tom tirsiya nedixwest herê cem polîsa yanî. Maar eerst je moet eten iets eten en drinken. Lê berî tu herê nexweşxanê û berî her tiştî gereke tu hinek tiştekî bixwê û tişkî vexwê. Ya zegt Tom. Tom gotî erê. Hij heeft honger en dorst. Tom birçî bû û tehnî bû. Het is lekker warm binnen. Lekker lezîz xweş tê dibêje gelekî xweş e û germ e hundir. En man Erik kijkt TV û Erik zilamê wê li televîzyonê temaşe dikir. Lê dimîza. Dank je wel em ê vê li vir bisekinin. We stoppen hier. Em ê paş berdewam bikin beşê sêya ji vê çîrokê.